baş qutabiyên xweş dibî. Em wahîn geştneyek bo tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Bendê şeşê haydana karomûgnatîsî. Pişka şeşdû dînamoyê karebê û motorê karebê û haydana lêguhor. Em bihîne pênasa dînamoyê karebê, amîreke wiza mîkanîkî vediguhêzît bo wiza karebê. Pisyarekê, Rêka karê dînamoyê karebê çi ye? Bersiva evê pisyarê yasa Faraday haydana karomûgnatîsî da. Qutabiyên xweş dibîn, em ça çênc yasa Faraday yasa dînamoyê karebê jî çêbikeyn. Em bihên yasa Faraday dest pê bikeyn. Yasa Faraday me hebû, Palhêz yeksan e salib n delta Fay ser delta T. Ev faya jî swîdiya mignatîsî yan derheviştina mignatîsî AB cosine theta ye. Heke em bînîm dayînet yasa Faraday de dibîte salib n delta ev faya jî dibîte AB cosine theta ser delta T. Qutabiyên xweşdivî di yasa Faraday de Pişka yekê de me carekê guherîna A birbû carekê guherîna B. Nokeyeke em guherîna guşê bên dê çawa bîtin. Dê bijîn salib N A B delta cosine theta ser delta T. Qutabiyên xweş dibîn ev theta me jî theta hekem zivrîne ve bendê yekê me hebû omega delta theta Ser delta T. Heke em bêjin guşela dana destpêkê û demê destpêkê sifir bin, em çiyên bêjin theta me dibîte omega lêkdanî T. Heke em bihîn evê di nav vê yasayê de binivîsîn dê çi lê yetin. Em bêjin pal hêza me yeksan e salib N A B delta Cosine cê vê thetê em kêne omega t ser delta t. Qutabiyên xweştivî delta ser delta t hekem bêne di bîrkariyê de delta ser delta t ev e di bîrkariyê de em bijnê dataşraw d ser dt. Hekem bihên vê bidayîna cê vê de Palhêza me yeksan e salib N A B D ser D T me hey cosine omega T. Epsilon yeksan e salib N A B dataşrawa cosineê bîte salib sine omega T. Dataşrawa ya guşê jî omega T dibîte çi? Omega. Ev salibe û ev salibe dê digelê kurt bin. Epsilona me yeksan e. Dê bîte N A B omega sine omega T. Qutabiyên xweştivî ev e dê bîte yasaya dînamoyê karebê ku me ji kîrê dest pê kir, me ji yasa Faraday dest pê kir û bi me hawkêşa dînamoyê karebê çêbû. Qutabiyên xweştivî Çend pisyarek wîzarî jî li ser evana hene, ewa jî dê biha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî em bihên şeş têbîniya jî biha bideyne diyar kirin. Têbîniya êkê, bêjîn lerzîna dînamoyên bazirganî di wîlayetên Êgirtiya Emrîka û Keneda û Emrîka Naverast de 60 Hertz e. Têbîniya duyê em behs bikeyn, lerzîna dînamoyên bazirganî li Brîtanya û Ewropa û Pitirya Asya û Efrîqya 50 Hertz e. Em bihîne têbîniya em bêjîn sê. Dînamo bi şêweyekê binyatî li vîna turbînan dizivirînît an dizivirin, bi kar tînît bo zivirandina xelekê di nav biyavê mignatîsî de. Em bihîne têbîniya çarê. Di pitiriya êzgehên berhemînana wiza karebê de wiza mîkanîkî bi dest kevîtin bi şêweyê livîna lêkzivirînê. Em bîne têbîniya pêncê. Di êzgehên berhemînana wiza karebê de ji wiza avê sîlaveka avê perwanên turbînan dikevîtin û dibîte egerê zivirîna turbînan. Em bîne têbîniya şeşê. Di êzgehên rejiya berî ya wiza gazî de wiza ji encamê sotandina Sotemeniyê berhem tihêt, bi kar tihêt bo veguhestina avê bo helmê, berê wê dete perwanên bêjim turbînan û dibîte egerê zivirîna wan. Qutabiyên xweştivî em bêhne cûrên dînamoyên karebê. Me du cûr hene, ya êkê dînamoyê tezoyê guhor em bêjîn AC û ya duwê jî dînamoyê tezoyê negor em bêjine wê jî DC. Pisyarekê em dest pê bikeyn, dînamoyê tezoyê guhor AC ji çi pêk têt? Bersiv, Êk, Mugnatîsekê zor bihêz biyavê mugnatîsî. Du, Koyîl di nav biyavê mugnatîsî dizivirî. Sê, Du firçe ji madê karbonî. Û çar. Du xelekên hilîsûk. Qutabîyan xweştivî, em bêne pisyara 13 nav pêdaçûna bendî de. Pêkhateyên serekî yên dînamoyê karebê bijimêre. Rolê her êk ji wan di peydakirina palêza karebê ya guhor de diyar bike. Qutabîyan xweştivî, em bêne bersiva evê pisyarê. Ya êkê biyavê mugnatisî ku palêza karebê ya haydayî di koyîlê zivrûkê de peyda diket. Ya duwê koyîl tezûyê haydayî vediguhêzîtin ya sêyem xelekên tehsûk arasteyê girêdana koyîlî digel beşên dî yên zivrûkê pirêka du firça. Ya çarê du firçeş madê karbonî girêdana her du xeleka digel zivrûka derve. Qutabiyên xweştivî boçî em pisyareka dî bêjîn boçî firçeş madê karbonî dirust kirîne. Bersiva evê pisyarê jî çunkî bi germbûnê bergira karbonî kêm bît û tezûya dînamoy zêde dibît. Qutabiyên xweştivî pisyareka dî dînamoyê tezûyê negor DC ji çi pêk têt? Êk, Mugnatîsekê zor bihêz, em dibêjin biyavê mugnatîsî. Du, Kuîl di nav biyavê mugnatîsî dizivirît. Sê, Du, firçeş madê karbonî û çar, em bêjin tezû guhor. Qutabiyên xweştivîn, pisyarên bersiva kurd nav pêdaçûna bendî de, pisyara dehê, karê tezû guhorî dînamoyê tezûyê negor de çi ye? Bo. Vê bersivê qutabiyên xweştivî guherîna dînamoyê AC bo dînamoyê DC û ev pisyara sala 94 û 2012 û 2015 jî hatibû. Em bîne pisyara 16 di nav pêdaçûna bendî de. Erê çawa dê dînamoyê AC guherîn bo dînamoyê DC? Bersiva xwe ron bike ev pisyara jî li sala 2013 hatibû. Bersiva evê pisyarê xelekên tehsûb dê guherin bi tezûguhorî ku nahêlî tezû di hemî nîv lerzînê de berovajî bikin. Qutabiyên xweştivî serparçeyên dînamoyê AC û dînamoyê DC gelek pisyar wîzarî hatîne, ewana jî hemiya dê biha li ser şaşê deyne diyarkirin, hîn cî çiyên evan pisyara bersiv bidin. Qutabiyên xweştivî em bihîne dînamo berhemînana palêza karebê ya berdewam guhor em bihîn ya sewtbê jî werbigrîn qutabiyên xweştivî berî nûke me bi hewe selmand ku yasa êkê ya dînamoy me gotî ji yasa Faraday N A B omega sin omega T ev e yasayek em bihîn yasa duwê ji vê werbigrîn qutabiyên xweştivî NAB omega evet bîte eta max dê bîte NAB omega. Çunkî heker em bijîn mezintirîn palhêz eve dê bîte not sayna notê jî êk e. Em bên ya sê bêjîn heker cihê evê hawkêşê qutubên xweştivî em eta max danîn eta max Sin omega t. Ev hawkêşa qutabiyên xweştivî di pişka sê de geleka giring e. Em dê pişka sê ji de evî şiklî nivîsîn V M sin omega t. Em bihîne ya çarê. Qutabiyên xweştivî ev omegaya jî di bendê êkê de me wisa hebû du pi lêkdanî delta theta revolution ser delta t. Omega yeksane du pi lêkdanî Delta Theta Revolution ser Delta T an ku jimara çerxa yeka demî de. Qutabiyên xweş divî jimara çerxat yeka demî de jî dibîte lerzîn em diçê vê bikeyne du pay F. Ev e jî qanûna omega dê bi şiklî bo me çêbî. Dîsa Ya pêncê jî qutabiyên xweş dibî. Heke em bihên bêjîn ya pêncê ev omega tiye jî em çêm keyna theta. Theta me em çêm bêjîn omega tiye û ya şeşê jî qutabiyên xweş dibî lerzîn em çêm keyna êk li ser deme lerzî. Eve jî dîsa yasayên dînamoyê kare bêne. Qutabiyên xweş dibî du pisyar jî ser evan yasa sala 2018 û 19 hatibûn ewa jî li ser şaşê dê bi hewa deyne. Diyar kirin. Paşî em pisyareka dî bêjîn mezintirîn palhêza karebê ya hayday çi ye? Û mezintirîn palhêza karebê ya hayday ser çi bend e yan jî trawestî? Mezintirîn palhêza karebê ya hayday mezintirîn palhêza karebê ya gavê pozîtîv yan negatîv di heyama çerxeka timam de. Qutabiyên xweşdivîn heger em bihîn wêne jî bikîn bi vî şiklî em bêjîn bila ev palhêz bît. Evet, ev e jî dem e. A li vêrê dê bîte mezintirîn û li vêrê jî. Dê bîte mezintirîn. Vêrê bûya mûceb û li vêrê jî bûya salib. Dîsa qutabiyên xweş dibî. Mezintirîn palhêza karebê li ser çi bend e? Mezintirîn palhêza karebê bend e li ser jimara pêçên bijîn yên koylî. Dîsa rûberê qanebirgê û dîsa biyavê mugnatisî. Guşe lezatî yan jî em bijîn guşe lerzîn û dihête pîvan pirat ser. Çirke. Peywendiya eta max yan jî mezintirîn palêza karebê rastewane digel ênê û digel eyê û digel biyê û digel omegayê jî. Qutabiyên xweştirîn em pirsyarekê ji bi evî şêweyî bikeyn. Erê dê çi rîdet demê xelekek yan kuylek di nav viya vê mugnatisî dizivirît. Ev pisyare jî li sala 1993 hatibû. Bersiva evê pisyarê ji qutabiyên xweştirî peydabûna palêza karebê ya gavê bi şêwê çemyayê saynê. Em pisyareka dî bêjîn, ev e jî li 2018 hatibû, eger xelekeka gehîner ya lakêşeyî bi guşelezatiyeka neguhor di nav biyavê mugnatisî yê rêk de lêk bizivirîtin. Dê bihayê palhêza karebê ya haydanê bo nexşeyê tejê yan jî em bijîn sayînê di xelekê de bîte mezintirîn biha demê astê xelekê yê terî bît gel Bêjim gel hêlên biyavê mugnatisî. Anku bersiva evê pisyara 2018 jî dê ey bîtin. Pisyarek 2019 jî hatibû, eger xeleka xelekeka an xeleka gehîner ya lêkêşeyî bi kuşelezatiya neguhor di nav biyavê mugnatisî yê rêk de lêk bizivirît, dê bihayê palêza karebê ya haydayî bo nexşê sayînê di xelekê de bîte sifir. Demê astê xelekê yê ferax gel hêlên biyavê mugnatisî bîtin. Yê stîm bîtin. Qutabiyên xuştivî li ser anku bersiva pisyara 2019 jî dê bî bîtin. Qutabiyên xuştî em bîne pisyara 49ê palhêza karebê ya dînamoyekî bi vê hawkêşê dihête dan. Hawkêşa me jî qutabiyên xuştivî ev e pisyara 49ê ye ya pêdaçûna bendî pisyara 49ê. Jêder vî şiklê de me palhêz yeksane 245 sin em bêjîn 560 t. Çêdî gotiye me qutabiyên xweş dibî ku palhêz ev palhêze yekoyê volt e û dîsa dem jî yekoyê çirke dihête pîvan. Van bihayan bi kar bîne bo hejmartina lerzîna jêderî û dîsa mezintirîn bihayê palhêza wê. Qutabiyên xweştivî me di vê pisyarê de divêtin em du tişta bi derêxîn, mezintirîn palhêz me nîne û dîsa lerzîn jî me nîne. Qutabiyên xweştivî heger em bihên evê hawkêşe berawird bikin gel hawkêşên dînamoy dibînîn epsîlona me yeksane bijîn eta max Sin omega t. Anku qutabiyên xweştivî êtamaksa me êtamaksa me devîta 245 volt û omega me jî ev omega henê omega me jî devîta 560 yeka wê jî rat ser çirke. Belê me lerzînê divêtim derêxînîn. Me omega hey qutabiyên xweş dibîn. Ev omega henê. Yasa omegayê jî em dijîn du pay f. Me f nîne. Ev jî dê bîte omega ser du pay. Ev jî 560 dabeşî du pay. Ev jî dê bîte 89.1 Hertz. Qutabiyên xweş dibîn. Her ser evî şêwazê henê me gelek pisyarên wîzarî jî hene. Ewan pisyara jî hemiya dî li ser şaşê deyne diyar kirin hîn cî çên evan pisyarên henê hemiya rêka evê hawkêşê bersiv bidin. Qutabiyên xweş dibîn. Em bêne pisyara çardê. Qutabiyek destkekê dînamoyê biçîk bi Yê gehandî bi holderekê glopeka 15 wat dizivrînît. Glop geşbûneka gelek kêm rohn bîtin. Erê divêt qûta wî çi biket da geşbûna glopê zêde biket. Bersiva evê pisyarî ji qûta wî yên xweştivî destkî plestir bizivrînît. Demê destik plestir dizivrîtin dê guşelezatiya me jî zêde bîtin û palhêz jî dê zêde bîtin dê geşbûna glopê jî zêde bîtin. Em bihên dîsa evê pisyarê biha bikeyne şêwazê hilbijartina dê wê jî biha li ser şaşê deyne diyarkirin. Pisyara 15 erê peyva lerzîn taybet bo tezûyê guhor çi ramanê detin. Bersiva evê pisyarê jî lerzîn jimara caran e di çirkeyekê de diyar diket. Ku tezûy ji mezintirîn qedare bi arastekê diyarkirî zivirînî te mezintirîn qedare bi arastekê berovajî. Dîsa evê pênasa lerzîn jî dê bi hewe li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyan xweş dibî. Lerzîn me di bendê sêyîj de hebû me digot jimara çerxwe yan caret yeka demî de. Qutabiyên hêja em bêne pisyara 24 ê. Şifşekê mugnatisî stûnî bi tewerekê zivrok ve hate girêdan. Paşî mugnatîs li naverasta koyilê têlê de hate danan. Erê di kî ji van barên xwarê Erê di kî ji van barên xwarê diyarkirî de di şiyan de ye ev Dezgehe wek dînamoyekê karebê bihête karînan bersiva xwe ron bike. Qutabiyên xweştipî wêna jî dê wiha li ser şoşê deyne diyarkirin. Bersiva evê pisyarê Elîf û Ba di van her du baran de hêlên biyavî stînin ser astê koyilî û koyil hêlên hêza mugnatisî dibirîtin. Qutabiyên hêja em bêne pisyara 26 ê. Çend çend zivrîna koyilê dînamoyê AC bileztir bîtin, dê zivrandina wê koyilî bi zehmettir bîtin. Yasa Lînz bi kar bîne bo ravekirina vê çendê. Qutabiyên xweştivî ev pisyara li 2012 jî hatibû. Bersiv, Biyavê mugnatisî yê tezûyê hayday berhelista guhrîna biyavê derve diket. Çend kuîl bileztir bizivrît, tezûyê hayday dê zêde bît û berhelista biyavê tezûyê hayday bo biyavê derve dê zêde bît. Qutabiyên hêja em bîne pisyarekê bi evî şiklî bikeyn. Cudahî çiya di navbera tezûyê dînamoyê AC û tezûyê dînamoyê DC û dîsa patrî? Bersiv bo evê pisyarê jî tezûyê dînamoyê AC qedare û arastê tezû digel demî dihête guherîn. Tezûyê dînamoyê DC qedare yê tezûyî digel demî dihête guherîn belê araste negore. Tezûyê patiriyê. Qedere û araseyê tezû digel demî nahêne guherîn. Qutabiyên xweştirî em bihên sê têbîniya jî bi hev deyne diyarkirin. Têbîniya êkê, palhêza karebê û tezû bo çerxeka timam yan jimareka timam ji çerxa yeksan e sifir. Çunkî rûberê nîvê pozîtif dê rûberê nîvê nîgetîf labet. Ev pisyare an ev têbîniya sê cara wîzarî jî hatiye 2016 û 18 û 15 jî pisyarên vê jî dê biha li ser şaşê deyne diyarkirin hîn dî bersiv bideyn. Em bîne têbîniya duê. Şêwê xwarê de dê biha şêwekî li ser şaşê deyne diyarkirin tezûyê berhemhatî ji dînamoyê êk Bijim ji dînamoyê êk xelek nexşeyê sayîn yê tê de parça nîvê bijim parça nîgetîv dihête lê guherîn bi parça berovajiya pozîtîv. Em bîne têbîniya sê. Di şiyan de tezûyekê temam neguhor berhem bînîn karînana çend xeleka û tezûguhorên belav Vekirî. Dûr bijim tewerê zivrîna dînamoyê DC. Ev bijîn ev dînamoye xelekên tehsînê bi kar tînin yên derçûy dînamoyê berdewam yê guhor bo tezûyê guhor mezintirîn palêza karebê berhem tînin. Qutabiyên xweştivî pisyarekê jî ser vê dê bi halxwarê deyne diyarkirin hîn jî çên evê pisyarê bersiv bide. Qutabiyên xweştivî her di pişka şeşdu de em bêne babetê duê motorê karebê. Motorê karebê amîreke wiza karebê vediguhêzît bo wiza mîkanîkî. An ku tu çê bêjî ber û vajî dînamoyê karebê. Qutabiyên xweştivî pênasa motorê karebê sê cara wîzarî hatiye 2015 û dîsa 19 û ev sala li temhîdî jî 2020 hatibû. Ewan pisyara ji dî li ser şaşê deyne diyarkirin. Paşî pisyareka dî em bikin, rêka karê motorê karebê çiye bersiva evê pisyarê jî hêza mugnatisî ya kar dikete ser gehînerekê tezû helgir. Em pisyarekê evî şêwe jî bikin, motorê karebê DC ji çi pêk têt? Bersiva evê pisyarê jî êk qutabiyên xweştivî mugnatîsekê zor bihêz em bijîn biyavê mugnatisî. Du, Kuîl di nav biyavê mugnatisî dizivirît. Em behsî sê bikeyn du firçe ji madê karbonî û xala çarê jî tez û guhor. Qutabiyên xweştivî du pisyara jî li ser motorê. karebê dê bo hewe ser parçên motorê karebê dê bo hewe ser şaşê deyne diyarkirin hingî çên bersiv bidin. Paşî em pisyareka dî bikeyn mifayê firça ji madê karbonî çiya di motorê karebê de? Bersiv, Gehandina tezoguhorî digel zivruka derve. Pisyareka dî qutabîyan xweş dibî mifayê tezoguhorî di motorê karebê de çi ye? Bersiva evê pisyarê jî guhorîna arasteyê tezoyî di koylî de heta berdewam koyl di barê zivrînê de bîtin. Eger tezoguhor di motorî de nehête bikarînan koylê motorî dê rawestît û nazivirît. Otobên xuştî em bîne pênasa dija palhêza karebê ya haydayî. Palhêza karebê ya haydayî di kuylê motorî de û dibîte egerê kêmbûna tezûya tê de. Em bihîn çend têbîniyeka an çar têbîniya jî li ser evî bijim dija palhêza karebê deyne diyarkirin. Têbîniya êkê çend Lerzîna lêkzivrîna motorî zêde bît, dê dija palhêz jî zêde bît û tezûa koylî dê kêm bît. Du, Qedara palhêza dijkar zêde dibît çend selîqa guherîna biyavê mugnatisî zêde bît, vêca çend lezatiya zivrîna koylî zêde bît, dê palhêza dijkar jî zêde bît. Sê, Ciyawazî erkî ewa tezûy bo motorî dabîn diket yeksan e bi ciyawazî navbera ciyawazî erkî danaya ser û palhêza karebê ya dijkar. Ya çarê jî em behs bikeyn bê bikarînana tezûguhurî di motorê karebê de kuîl li zivirînê dê rawestît di wî gavê de demê biyavê mugnatisî bi şêweyekê terî bît gel biyavê derve. Qutabiyên xwiştî, em pisyareka dijî bi evî şêweyê bikeyn, kengî dija palêza karebê di motorî de sifr e. Bersiv, Êk, gava karkirina motorî. Du, eger motor bi egerekî mîkanîkî rawestînî. Em bîne pisyara hevdê di nav pêdeçûna bendî de. Ramana dija palêza karebê çi ye? Çawa ev palhêza karebê di motorî de motorê karebê de dihête haydan? Qutabiyên xweştivî ev pisyare jî li sala 2013 û 15 hatibû. Bersiv, Dija palhêza karebê pênasayê cemserê dija palhêzê peydabûyî di koylî de berovajî cemserên wê palhêzê ya motor karpê diketin. Çawa peyda dibîtin? Zivrandina koylî di nav biyavê mugnatisî de dija palhêzê peyda diket ku dibîte egerê kêmbûna Palhêza her du cemserên motorî. Qutabiyên xweş dibîn. Çend pisyarên wîzarî jî li ser babetê bijin dija palhêza karebê dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin hîn jî çiyên evan pisyarên henê hemiya bersiv bidin. Qutabiyên xweş dibîn. Di pişka 6-3 de babetê sêyem behs bikeyn ew jî haydana lêguhor e. Pênasa haydana lêguhor kiryara berhemînana palhêza karebê ye di êk ji her du Koylan da. Ji encamê guherîna tundiya tezûyî di zivroka dîtir da. Qutabiyên xweşdivîn em bihên yasa wê jî binivîsîn. Yasa haydana lêguher em bêjîn palhêza duê yeksane salib M delta aya êkê ser delta T. Qutabiyên xweşdivîn ev delta aya êkê jî em bêjîn aya dimahiyê jê birin aya destpêkê. Em bihên her hêmayekê di evê yasayê de çi digehînîtin. Ev epsîlona duê em bêjîn navinciya palhêza karebê hayday di zivroka layekî de yan jî koyîlê duê de û dihête pîvanib volt. Ev ême Hêmayê hawkulkê hêlgûrê bijîn Hêmayê hawkulkê haydana lê guhore û piyeka Henry dihête pîvan. Delta aya êkê ser delta tî eve jî têkraya demê guhorîna tezûya di zivroka êkê de an koyîlê êkê de û dihête pîvan amper ser çirke. Qutabiyên xwiştî çend pisyarên wîzarî jî ser bêjîn yasayê û yeke û dîsa pênasayê hatîne ewa jî dê bi hal ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xwiştî, em bêjîn girîngiya haydana lê guhor çi ye? Bersiv bo evê pisyarê jî binemaya bo karkirina transformerê kare bê. Em hilbijartinekî jî ser vê bo hev deyne diyarkirin. Haydana lê guhor binemaya îşkirina dezgehekî gelekî giring e ew jî siya dirist e transformerê kare bê. Qutabiyên xwiştî, pisyareka dî em vî şiklê bêjîn bi taqîkirinekê haydana lê guhor behs bike. Bersiva evê Pisyarê jî em bijîn. Zivrokeka karebê wekî şêwê ku dê li ser şaşê bo hewê te diyarkirin dihête girêdan. Palhêz di kuîlê duwê de dihête haydan ewê bêjnê kuîlê dayekî. Demê biyavê mugnatisî di kuîlê destpêkirinê de dihête guherîn. Demê swîç di zivroka destpêkirinê de dihête daxistin dê nîşanderê gilvanomîterî di zivrokê de zivroka duwê de bi arastekî hête ladan û êkser dê vegerît bo sifrê. Otobiyên xweş dibîn. Di vê taqîkirinê de têbîniya wê çendê bike ku palhêza bêjin palhêz di kuîlê di wê de peyda dibît demê gorîna tezûyî di kuîlê êkê de rî detin. Em pisyareka dî jî bi evî şêwazî bêjîn, haydana lê guhor ji çi pêk têt qutabiyên xweşdivî heker em sehkeyîne hêlkarê bêjîn yê taqîkirinê dê bînîn ya Êkê em bijîn kuîlê êkê û dû em bijîn xelekeka kanzayî û sê jî em bijîn kuîlê layekî yan jî kuîlê duê. Otobên xweşdivîn em bihîne pisyara hejdê çaniya rîdana haydana lê guhor diyar bike. Bersiv bo evê pisyarê jî ew biya vê mugnatisî yê guhor ku ji encamê derbasbûna tezûyê guhor di zivirokekê de an zivirkê de Peyda dibît, dibîte egerê peydabûna palêza karebê û tezûy di zivroka dî de ku nêzîkî wê dana bît. Qutabiyên xweşdivî em bêne pisyara ka dijî eve jî li sala 2014 hatibû. Haydana lê guhor yan jî hawkulkê haydana lê guhor li ser çi bende yan jî tirawestî. Bersiv bo evê pisyarê jî qutabiyên xweşdivî Êk em bêjîn taybetmendiyên endazeyî yên her du koylan. Du arastê êk ji wan li çav yê dî û ya sê jî jimara pêçên koyî dî. Qutabiyên xweşdivî her ev pisyarên henê li wîzarî jî am şêwazê hilbijartina dî bi hal ser şaşê deyne diyarkirin hîn jî çiyên evan pisyara bersiv bide. Qutabiyên xweşdivî em bêne pisyara pênciyê ya pêdaçûna bendî. Hawkulkê haydana lêguhor bi du kuîlan ji êk point 06 Henry anku hawkulkê haydana lêguhora me êma me êk point 06 Henry ye. Dîsa navinciya palhêza karebê hayday zivroka layekî de bijmêre me palhêza duê nîne. Çi zanyariye dî dayne me? Eger tezû di zivroka destpêkirinê de ji sifir ampêr bihête guherîn bo 9.5 ampêr. Ev e tezûa me jî di zivroka destpêkê de ji sifir ampêr heta neh û nîv ampêr hate guherîn. Di meyana point 0336 çirke de. Otobên xweştivî em bihîne ev zanyariyên henê her demê hakolkê haydana lê guhor da me. Mena babetê haydana lê guhor e ew jî dê vî şiklî bêjîn palêza duwê yeksane salib m delta aya êkê ser delta t delta aya êkê me nîne qutobên xweştivî delta aya êkê jî yeksane aya dumahiyê jê birin aya destpêkê. Ev e jî dibîte 9.5 jê birin 0 yeksane 9.5 ampêr. Em bînîm dayîne cihê vê de salib 1.06 lêkdanî delta aya êkê jî bû me 9.5 e delta tiya me jî 0.0336 û tabiyên xweştivî ev e jî di derkevît salib 300 volt. Otobên hêja her ev pisyare du cara wîzarî jî hatibû. Ew jî li sala 2017 û li 2019. Ewa jî dê biha li ser şaşê deyne diyarkirin hingî çiyên evan her du pisyara bi evê rêkê şirove bikin. Nike jî qutubiyên xweştivî dihîne pêdaçûna pişka şeşdu pisyara êkê. Kuylek pêkhatî ji 37 pêça anku jimara pêçên kuylî 37 pêçin û rûberê panebirgeyê wê point 33 metr duca bû. Eya me jî point 33 metr duca ye. Bi gûşe lezatiya 281 rad ser çirke. Omega me jî 281 rad ser çirke. Dizivrît. Tewerê wê yê zivrînê stîne li ser biyavê mugnatisî yê rêk, tundiya wê point 035 tesla ye, biya me jî 0.035 tesla ye. Erê mezintirîn buhayê palhêza karebê hayday çend e? Me ê ta mezintirîn nîne. Qutabiyên xweştivî ew yasaya evan zanyariya pêk ve girê det me bi vî şiklî heye. Ê ta mezintirîn em bêjîn W N A B. Bihîn evan zanyariya herêkê bidayîna cihê de. Omega me 281. Lêkdanî N jî 37 e. Lêkdanî E ya me jî point 33 e. Lêkdanî biyavê mugnatîsî jî point 0 35 e. Heger em van jimara xwe ra lêk bideyn êta ya mezintirîn jî dê bi me derkevît 120 volt. Ev e pisyara yekê ya pêdaçûna pişka şeş du bû. Pisyara duê ya pêdaçûna pişka şeş du, Kuylek bijîn kuylê dînemûyekî 25 pêç e anku êna me 25 pêç e ji têlê hene. Rûberê panebirgeyê wê bijîn 36 sentîmetr duca ye. Eya me jî 36 sentîmetr duca ye. Mezintirîn buhayê palhêza karebê yê dînemo berhem tînîtin 2.8 volt e. Êta mezintirîna me jî 2.8 volt e. Demê bijîn lerzîn 60 hertz bîtin. Ev êfa me jî 60 hertz e. Erê qedarê biyavê mugnatîsî yê kuîl di nav da dizivirît çend e? Tabî xweş dibî me Her ev zanyariyên hene yê di yasa dînamoyê karebê ne, me ya heyeta mezintirîn yeksane W N B A. Me di pisyarê de B nîne, B'ya me yeksane dibêjîn eta mezintirîn ser W N A. Otobiyên xweşdivî Ev eya da me 36 sentîmetr duca ye. Sentîmetr duca em dê guherîn dê keyne metr duca. Demê sentîmetr duca em dikeyne metr duca dê lêkdanî deh tuwan salib çarê keyn. Dîsa ev omegaya jî qutabiyên xweşdivî me nîne. Omega me jî dibîte du pay F. Heger em bihên bi xwe vê biderixîn du lêkdanî 3.14 lêkdanî 60 bikeyn dê derkevî 376.8 bijîn rad ser çirke. Em bihên van jimara her yekê bidayîne cihê de êta mezintirîn me ya hey 2.8 e ev e 2.8 da beşî omega me jî me got 376.8 Lêkdanî êna me jî 25 e. Lêkdanî bêjîn ey jî 36. Lêkdanî deh wan salib çar. Li vê rê jî dê bi me derkevî di biya me 0.083 Tesla yan jî bî yeksane 83 Milî Tesla. Ev e heger hat û di nav pisyarê de bi me kire Milî Tesla jî ev e jî em çiyê bikeyne Milî Tesla ev e jî pisyara duê bû qutabiyên xweş dibî pisyara duê li 2015 wîzarî jî hatibû ew ê jî dibiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweş dibî em beyne pisyara sê ya pêdaçûna pişka şeş du Pisyara sê jî bi evî şêwe ye, ewa rî de diyar bike eger hat û tez û guhort motorî de nehate bikarînan. Qutabiyên xweşdivî ev pisyara li sala 2014 jî hatibû. Bersiva evê pisyarê. Tez û guhor arastê tezûyê di kuîlî de ber û vajî diket, evê bijîn eve jî ew biyavê mugnatîsî ewê ji tezûyê peyda dibîtin Dijkarê biyavê derve diket ev e heker bijîn hebû. Bê bikarînana tezûguhorî heke nebû. Bê bikarînana tezûguhorî kuîl li zivirînê dê rawestît. Di wê gavê de demê biyavê mugnatîsî terî bî digel biyavê derve. Paşî qutabiyên xweştivî em bêyne pisyara çarê, hizirkirineka rexnegir. Wesa dane ku çwêkên du kuîlên bazineyî dûriyeka negort navbera wan de heye. Yan çi di navbera wan de ye. Erê çi bijim arastê rêjeyî bo her du kuîlan dê mezintirîn buhay dete haydana lêguhor. Erê çi arasteya rêjeyî dê nizimtirîn buhay dete haydana lêguhor. Bersiva evê pisyarê jî. Haydana lê guhor dê mezintirîn biha bît demê arastê her du koyla terîb bin. Gel êk û du. Haydana lê guhor dê nizimtirîn biha bît demê arastê her du koyla stîn bin ser êk û du. Qutabiyên xweştivî du pisyara jî li ser şaşê di biha deyne diyar kirin yên ku pisyara çarê ka heger wîzarî bê dê bûme ça êtin. Qutabiyên xweştivî li vê rê em geştine di mahiya wana me ya evro. Heta em hîn û wana ku dî deweyê ne di bin çavdêriya Xwedayê mezin de.